gelek pirsgirêkene ne tenê mesela tenduristiye yani bi giştî li cem tamamê dam û dezgehên hikûmî Kurd rastî vê pirsgirêkê di jiyana rojane de jî rastî vê pirsgirêkê tên divê bi rastî sîstem bi tamamî were guhertin. Ji xwe kar û xebata kunha tê kirin gav bi gav ji bo wê yekê ye. Ez ê vê jî û gelek pirsên din ji berdevkê platforma Ziman bi rês Şerefxan Cizîrî bipirsim kunha ji Amedê li gel min e. Dem baş bi rês. Ji roja Belê, ji roja hişdê mehê ve çalakiyan dest pê kiriye, heta sibe jî wê berdewam bin. Çawa bi rê ve diçin, tevlêbûn çawa ye, xelk bi çi rengî nêzik dibin ji bo van çalakiyên ku bi mebesta zimanê dayîkê tê nekirin? Yani ev xebatê gotên kirin li gelek bajara berdewam dikin. Niha piranî em ê li ser Amedê em ê bisekin ji ber ku li vê dekê em hinekî xebata organize dikin. Li vir jî hinek xebat hene wek hayê we jî heye. Yani a baş divir de ne hejmara beşdara ye divir de. Bi a min di rojevê de heştina zimanê Kurdî ye. Yani çi qase zimanê Kurdî di rojevê de be, çi qase bê nîqaşkirin, çi qase Kurdê me xwedî li zimanê xwe derkevin û pirsgirêkê ziman bînin yani bînin rojevê ew qase baş e. Ji xwe armanca me jî ew e. Em dibêjin pêşî di nav xwe de. Em xwedî li ziman derkevin û pirsgirêka ziman bikin pirseke sereke, bikin xetik sor, bikin beşek ji nasnama xwe. Di vî warî de çi qase xebat bên kirin, çi çalakî bên kirin, ême em li gelin wek hertim me gotiye. Yani di pirsa ziman de çi qase rojeva me tov be, çi qase rojeva me giring be, yani em wêna wek giring binirxînin, ew qase ji bo mafê ziman hişmendiyekî zimanî çê dibe û pê re jî hestê netewî, fikrê netewî xurtir dibin. Bi raya min ev rojê dawî nîşan da ku yani di pirsa ziman de Kurd karin gelkî bihêsanî hevbeş bibin, karin bi hev re bixebitin. Di hinek pirsgirêkan de belkî hîn nezelalî hebin, lê ew jî bi demê re gav bi gav em ê bi hevdû re bixwazin vana çareser bikin. Kekê Şerefxan, gelek partiyên siyasî endamên platforma we ne. Hûn çi qasî dikarin yan jî heta niha çi qasî wekarî bû hûn wahan bidin ku karekî berdewam li ser vê mijarê were kirin, ne weke ku te dî dibêjin ji eydê heta eydê. Yani bibe êdî karekî rojane timî di rojevê de be. Na ew rast e, dîtina te ciyê xwe de yani ew kesê got endamê platformê ne ji xwe em bi hev re siyasetê dimeşînin. Em daxwazê xwe jî daxwazê xwe got em pêşkêş dikin hemû bi hev re em biryara wê nadidin. Lê gelek carî divir de hinekî yani tiştin hene divê merov erka xwe jî derbasine yani xerabî bi kar neyne. Em net ser partiyê siyasî re ne. Em beşek ji partiyê siyasî ne. Em me partiyê siyasî anîne cem hevdû. Em nikarin yani ez heger gotin cî de be em nikarin talîmata bidin partiyê siyasî. Em karin bi hev re biryara bidin û ew îca ew partiyê me got endamê me ne, ew partiyê got endamê me ne li gora feraseta xwe, li gora baweriya xwe, li gora hişmendiya xwe, li gora ez bêjim derfêtên xwe, li gora çi qasî pê bawerin bi wayîşa ew divê karê xwe bikin. Yani niha platform tenê wek aliyekî koordînasyona vî karî dike tu zanî. Yani ême tu kadroyê me zêde zêde tune ne, tu endamê me zêde zêde tune ne. Em rêvebirê me em neh kesin, ev neh kes jî heta ji me tê em dixwazin karê ziman koordîne bibe û em karibin bi hevdû re kar bikin. Yani ez dixwazim vê nabêjim em net ser partiyê siyasî re ne. Em xizmeta awa de ne. Em di bîra awatînin, em ji ware dibêjin, em bi hev re biryara din, ji wir pê ve got em rabin xwe wek navendekî ser partiya re û ser serokarê bibînin ba min wê şaş be. Belê, sibe jî gelek çalakî hene ji ber ku sibe roja zimanê dayîkê ya cîhanî ye. Weke platform di bernameya we de wê çi hebe? Hêvîdar xanim, programa me de ev heye. Em mecbû serokê partiyan, rêvebirê partiyan got yani heger ne serok bin jî kemanî dereca di duwa de bin. Me xwestiye got em civînekî berfireh çêkin. Bu wa ve girêdayî saziyê me got bi ziman re têkildarin. Saziyê got bi ziman re têkildarin. û hevalê
هەواڵێک کاری ڕەوشەنبیری دکن کارێ نویسکاریە دکن خەمخورێ زمانی کوردینە حتا ڕۆژنامەوان ئەم بان gelek ڕۆژنامەوان ئاژیر دکن ئەم دەبێژن وەرن وێ دەکێ دیتنێ خۆ ببێژن ev wê çawa be niha wexta got asta seroka de û asta yanî êgo terî partiya xwe temsîl bikin di wî warî de heger pirsa ziman bê û nîqaş pê kirin belkî pêş de em karibin nego belkî em dixwazin pêş de stratejiyekî ziman bi hev re tespît bikin yanî nego herkesî ber aliyê xwe de bikişîne ya jî herkes bêje ez ê vî karî bikim em ê bi hev re vî karî bikin ji ber wê yekê jî di asta seroka de asta serokatiyê de çi qase ev nîqaş bimeşe bi a min wê ew qase meşrûtiyeta wê jî bêtir bê bicivîne helbet divir de ne wê tenê serokê partiya ê saziyê sivîl jî wê di vî warî de çîk bibin wê dîtinê xwe bêjin û kesê got karê rewşenbîrî jî dikin wê bêjin em ê ji vir de dokumentekî belgeyekî em ê hevbeş derxin pêşte û em ê vêna bikin yani wegu bingehê xebata platformê em ê çi warî de pêşengî bidin kîja pirsê em ê bidin kîjanî wê şaredariya ji parlamento ji saziyê xwe sivîl ji rewşenbîrê xwe em ê çi bixwazin wê di wir de hêdî hêdî zeraltir bibe em dixwazin bi hev re vî karî bikin yani pirsa ziman hêvîdar xanim tu jî baş zanî pirsa ziman ne pirsa partiyekê ye ne pirsa sinifekî ye ne yani çînekî ye ne pirsa bajarekî ye a eşîrekê ye a cinsekî ye a me hemmaye kesê got xwe Kurd pênase dike dibêje ez Kurdim divê pirsa ziman de dîtinê xwe eşkere bibêje û xwedîl ziman derkeve nego em hewaleyê hevdû bikin em bêjin medya bera vî karî dakeve medya bera bêjin partî pê dakevin partî bêjin êdin bera pê dakevin ev wego mero piçekî ji berpirsiyariyê direve divê em bi hev re vê karî bimeşînin mesela pirskirêkek din heye em dibêjin Kurd em xwe dibêjin em statûyê ji bo zimanê Kurdî dixwazin ne ji dewletê em dixwazin em dibêjin bera fermî zimanê Kurdî bênaskirin bibe zimanê perwerdê û bibe zimanê fermî wî çaxî em divê ji xwe jî bipirsin em çi qasî statûyê din zimanê Kurdî civata me siyaseta me xebata me sivîl rewşenbîrê me ew rewşenbîrê got bi Kurdî nenivîsîne misal ez bêjim saziyê got serokê wa Kurdî nizanibin partiyê got nizanibin parlamenterê wa nizanibin divê em ji xwe jî bipirsin rast e em ê ji dewletê bixwazin lê nav xwe jî de divê em statûyekê nirxekê pîvanekê qîmetekê bidin zimanê Kurdî divir de em çi qasî hevbeş bibin em çi qasî ber bi hev de bên ew qase wê bêtir xeta me zelal bibe û heta pê re jî em ê dakevin perçêdinî Kurdistanê ma Kurdistan başûrê Kurdistanê jî problemê ziman hene wek gelek carî me gotiye li Rojava jî hene li Rojhilat jî hene divê em gav bi gav zimanê xwe ber bi hev de bînin em bixwazin hevdû fêm bikin yanî şerme li Ewropa berî 300 salî saziyên ziman akademiyê ziman ave bûne ê me hîn akademiyek me saziyek me hevbeş tune yani gunehe bi rastî yani ev ez karim bêjim sosretek ev divê em divir de karibin gav nabavêjin yani heger em divir de gav navêjin wê pirskirêka ziman sibe bibe pêşiya me wê bibe pirskirêkê gelekî mezin ê got pê dilîzin jî pirin yani wê hinek bê em zazane êdî wê bêm soranin wê êdî wê bêjin em hewremanin êdî wê bêm kurmancin divir de wê pê lîstin dijminê me jî wê nabilizin ji ber wilo divê em karibin di pirsa ziman de karibin standartekî çêkin em bikaribin hevdû fêm bikin û em bikaribin li dora vêna yekîtiyekê jî ave bikin bi hevdûre û xebatekê ji bo zimanê Kurdî gelekê Şerefxan me best armanca we yan jî ji van çalakiyên van rojan hem ê van rojan hem jî yê ku dema pêş de hûnê bikin çi ye zêdetir ew e hûn dengê xwe bikînin raya giştiya Kurdî hişmendiyê nava raya giştiya Kurdî de çêkin yan dengê xwe bikînin desthilatê ji bo statûyê yan jî hûn her duan belkî dikine armanc hêvîdar xanim tu di warê ziman de û hevalê rûdavê gelekî karê baş dikin heta niha me wexta me platform ave kir me got sê nigê platformê hene yek jê daxwazê me ji gelê me yani em ji Kurda çi dixwazin di wî warî de me xwe zelal kiriye gelek carî me gotine me daxuyanî dane me nîqaş kirine me bi were bi medya Kurdî re bi gelek devera de me dîtinê xwe eşkere gotine divê zimanê Kurdî bibe wego gelek carî tê gotin xeta sor nav Kurda de ew yek di do dîsa ji dewletê em çi dixwazin ji hikûmetê em çi dixwazin di wir de jî gerek em zelal bin yani me gotiye bera zimanê Kurdî be zimanê perwerdê bera be zimanê fermî bera saziya zimanê Kurdî ave bibe bera navên Kurdî li bajarê me li taxê me li kolanên me li deverê me vegerin
لێ ئەف تەنێ ژی نەبەسە divê em karibin navnetewî jî bixebitin. Navnetewî jî de doza ziman bikin, Koma Milleta de, di Yekîtiya Ewropa de, di saziyên weke UNESCO de, di pena navnetewî de, di gelek deverê din de em bikaribin daxwazê xwe ziman bi hêsanî, bi zelalî karibin bînin ziman. Niha gelek carî derfetê me tunene, yanî em gelek insanê me got qadrê got zimana fêm dikin zêde tunene, derfetê madî tunene, gelek tişt hene. Divir de merov dikare ser sê niga, ser sê stûna pê xebatê bike. Bi a min a helî giring a nav me de ye. A nav Kurda de ye. Yani Kurd divê em divir de bibin yek û em karibin daxwazê xwe bikin yek. Helbet em ê ji dewletê jî tişta bixwazin. Em li vir dijîn, em mecbûrin yani em hinek tişta bixwazin. Biriyê meşrû, biriyê demokratîk. Lê ew jî dîsa nebese weke me got divê em karibin seranserê Ewropa û li gelek deverê din bêjin ev dijberiya zimanê Kurdî tiştekî hovane ye. Yani dema wê derbas bûye. Çawa hûn îro nahêlin got zarokê Kurda bi zimanê xwe bixwînin, gelê Kurd nexweşek wek gavadî got we behs kir, nexweşek bikaribe bi zimanê xwe derdê xwe bîne ziman. Ev şiklekî hovîtiyê ye. Kî bike hove? Yani ez naxwazim bêjim filan dever û bêvan dever. Kî bike ev hovîtiye? Yani gerek em karibin di qada navnetewî jî de li xwedî zimanê xwe derkevin û dijî asimilasyonê xebatekî bi rêkûpêk bikin. Mesela Serokkomarê Tirkî gelek carî derdkeve derve li Almanya û li deverê din wek tu jî baş nas dike, dibêje asimilasyon sûcê mirovayî ye. Lê got tê vêdekê, tê welatê me ji bîra dike. Yani di wir de ew dirûtî gerek merov bikaribe bi rehetî, bi zelalî li Ewropa jî û li gelek welatê din jî bîne ziman. Bi vî şeklî gerek em xebatê bikin. Yani ser sê stûna navnetewî jî em ê bixebitin, dewletê jî em çi dixwazin em ê bixebitin û ji Kurda jî. Gelekî spas birêz Şerefxan Cizîrî berdevkê platforma Zimanê Kurdî tu ji Amedê mêvanê me bû. Zor spas.